Hêvîdar dema we xweş bê. Ev demeke navenda nexweşiyên psîkolojîk li bajarê Kobaniyê hatiye vekirin, kar û xebatek tê pêşkêşkirin. Em dixwazin ji we nas bikin rewşa dawî ya vê navendê çi rengî ye, her wiha nexweşiyên ku bêtir tên vê navendê nexweşiyên çawa ne? Belê Rûdî dema te jî xweş be, ji xwe em bêjin di nav her şerekî de, şerekî wekû ku 15 salan derbas bibe li seranserî dewleta Sûriyê, him jî pir kes ne hene psîkolojiya wan ji ber zextên civakê hîn heta niha gelek malbat hene ku şidetê dimeşînin, çi jin be çi xort be, nahêle ku her kes bi rehetiya xwe jiyan bike. Gelek pirsgirêk hene, dihêle ku mirov tengav bibe, dihêle ku te hîs bikî kes li derdora te tune ye. Hêdî hêdî dikevî rewşa bi erebî jî re dibên îktîabê, rewşa nefsî ya xerab ya psîkolojîk. Lê ya girîng li vê derê ku li bajarê Kobanê ji sala 2022 de ev proje ji aliyê Destaya Jin ve hate vekirin. Ev navend niha karê wê sereke çi ye em dikarin bêjin jinan bi tevahiya temenê xwe ji em dikarin bêjin ji 18 salî û jor de yan jî ji 12 salî û jor de heta bê dawî xorta jî tenê heta 18 salî em dikarin bêjin sinê muraheqa yê gênctiyê wana qebûl dike. Li vê derê gelek fayde tê dîtin, gelek sûd tê dîtin. Kesî hane ku ketine rewşa xemgînî, rewşa tenêtiyê xwe hîs dikin, ev navend 24 saetan ji bona wan kesan li kêleka wan wekû rêhevalekî disekine. Li vê derê derdora 13 kes endamê wê gelek in, her kesek bi kesekî re mijûl dibe, her kesek li gorî rewşa wan ev nîqaş wan re tê kirin, derdê xwe dibêjin, yanî riyên çareseriyê tên dîtin heta ku hêdî hêdî ev kes ji vê rewşê derkeve êdî jiyaneke xweş de, jiyaneke bi hêvî de, jiyaneke dûrî tenêtiyê xwe hîs bike. Ji bona vê jî me dixwest îro em li vê navendê hazir bibin û ji bona ku kesê hane ku vê navendê re derbas nebûne, kesê hane ku lê digerin dixwazin serlêdana wê bikin, bizanibin ku ev navend wekû rêhevalekî sereke ye ji bo her jinekê, ji bo her xortekî. Niha ji bo ku em berferehiya vê mijarê ji we re û temaşevanan re ragihînin, bi me re ye rêveberiya navenda psîkolojîk ya piştgiriya psîkolojîk bi me re ye Xunav Bozan, ew jî ku ked û xebateke pir mezin li vê derê didin meşandin, destpêkê destê we sax bê, hinekî hûn ji me re qala navenda xwe bikin. Bi çi rêbazî hûn nêzikî van kesan dibin, hûn ji tu kanin wana vê rewşê derxin? Destpêkê dema te û dema hemû temaşevanên Ronahî TV bi xêr bê. Jixwe ev navend projeke ji projeyên Desteya Jin ya Kantona Firatê 2012 de ev proje rabû Bakur û Sirî hate erêkirin û kete miriyetê 2022 hate rakirin, 2023 25 deha jî hate vekirin ev navenda. Ev navenda sedemê hatî ku vekirin ji bo psîkolojiya jin, ji bo piştgiriya jin ku têkeve xizmetî hemû jinên Bakurê Sûrî. Li vê derê em bêjin navenda me ji 13 karmendan pêk tê. Di du astên rêveberî tê de cih xwe digirin. Yek ji îdaretel hale ye, di du murşidê îctîmaiyê ne û di du ji murşidê nefsiyê ne. Li cem hundir navendê de wek xurfekî mesaha sedîqa ew jî ji bo xizmetê zaroka di wê derê muşrif heye û sê musaedînê xwe hene ku ji bo ew jî xizmetî zaroka keve. Vê derê navendê me qapî me ji her jinekê re vekir hemû temena em qebûl dikin ê jin û ya xort jî heta 18 salî em qebûl dikin ku li vê derê werin ciyekî çareserkirinê ji xwe re bibînin. Em li vê derê demê ku halatê ku têne li cem me sebebê halatê exlebî pir ji bo duxitatê em bên nefsî ye, îctîmaî ye, duxitatê em bên madî ye. Li hemû cureyên duxitatê heyatî ye meselen tê re derbas dibin li vê derê em her awayî pêşwazî dikin û em kanibin wan re bibin alîkar û em dibine alîkar. Destpêkê ku halatê li cem e, cem îdaretel halê dîrasetê wê. Îhale tê kirin, piştre îhale cem murşîdîna dibe ku halê xwe nefsî bê em îhale cem murşîd nefsî dikin ku îctîmaî bê îhale cem îctîmaî dikin, murşîdê îctîmaî dikin. Li wê derê dîrase tê kirin gorî haletê xwe ku giran sivik bê ku meselen heftê de çiqas celse pê gerek bin, celse meselen înê de sê celse be, çar celse be, pênc celse be gorî haletê ku ji me re tê, gorî dextê ku li ser wan nefsê psîkolojîya wan Jê re celse tê çêkirin. Li kêleka wê mesaha Sedîqa cem e xurfeke ji bo zarokan e. Zarok di wê derê de çar salî heta danzdeh salî zarok têne qebûlkirin. Nexweşî zarokê ku têne wê derê de têne qebûlkirin teaxur nutq e, teaxur numu eqlî ye, teyf tewehud, tewehud e, tedîl em bên silûk tewehud. Yanî bi vî rêbazî. Tenêtiyê bûye. Erê. Bi vê rêbazî zarû di zarok di wê xurfê de têne perwerdekirin, tetbîqê bernamca jê re tê çêkirin, bi hemû cureyên em bên bernamcê ku ji wan re tê qedimkirin tê çêkirin û ew jî dîsa celse celse zaroka re tê çêkirin. Bi vî rengî em kar û xebatê xwe piranî em dimeşînin û aliyekî din jî semînerê alî dervayê di merkezê de heger civak em bên saziyê mêjin bi hacetê kîjan Semînerê rê be em bi wî rengî derdikevin semînera jî didin. Ji xwe demeke em bên Kurd a em derketin komîna me semîner li ser întîharê da, kuştin û xwekuştinê me da. Piştre îdmen înternêt me li mekteban da. Niha jî em dîsa derbasî saziyên jin bûne ku hacetê jin bi kîjan semînerê hebe em wek ferîq derdikevin ji wan re semînerê wan didin. Belê niha ez dikarim bipirsim hejmara jinên ku tên Çiqas e? Qebûlkirina wan ji vê yekê re heye tune ye? Teban temenê niha merkeza me niha em bê nêzî du salan bûye. Em bikin nekin yanî ro meh ji mehê tê ferqkirin. Çiqasa meselen jinê tên ku encam digirin darin meselen bi xêncî xwe re dibê mesel cihekî çareserkirinê ji xwe re dibînin. Balê xwe mesele têne cem me rehet dibin. Yanî em jî bi wan rehetbûnê wan pir kêfxweş dibin ku em jî kanin xizmetekê bikin. Em kanin bîne ku dê destek bi wan din. Kanibin ewna jî berî xwe bi me de kin ku kanibin vê derê hinekî psîkolojiya xwe rehet bikin, hinekî mezacê xwe rehet bikin, hinekî rehetiya jiyana xwe bibînin. Niha em bikin nekin em bên sîstema baviksalayî di adet û teqalîda de û di mêjiyên civakê de hîn heye. Yani se dixûtatê li ser jin heye. Mesela neqebûlkirin heye. Ji ber werga jî em qapî me ji her jinê re vekirî. Em dixwazin kî kete tengayî were li cem me navenda piştgiriya psîkolojî Em li vê derê li kêleka hev bin. Heger haletê zêde, dixûtatê zêde zêde jî ku em bên bi hacê îlac bê, em îhale miştenûr dikin ew jî girêdayî Heyet Siha ye. Û haletê hanê ku em bên tundiyên zêde ku li ser jin tê kirin û alî malbatî de ku em bixwazin ewna bixwazin ku alî malbatiya mudaxile bibe, em îhale li cem Munezem Tisa re dikin, em tev derbasî malbata dibin him civakî û him malbatî em pirsgirêkê wan çareser dikin. Ez pirsa dawî ji te bikim mamoste Xûnav, niha pir kes ne hene cir'eta wan nîne derbasî vê derê bibin. Yanî dibêje bira kesek me nas neke, ev mijar jî pir derketiye. Ji bona wê win dikarin bi riya xwe meselen derbasî cem wê bibin. Niha ji xwe him emailê me li ser Facebook heye û hem jî xeta me sexin ê WhatsApp heye. Me ser Facebook ser bi giştî ragihandinê bela kiriye. Heger jinekê ku em bên ji bo Qelbreşî malbatê û adet û teqalîda nikan bê were bê navendeke piştgirîye hîn teqebûlkirin pir cem civaka me tune lê ku bes hema riya WhatsApp re ya Facebook re xwe megînê em darin ekîb darê li wê derê xwestekê wan çi bê em herin cem wan li cem wan rûnin meselen pirsgirêkê wan çareser bikin heger bixwaze makîne herê wê wînê navendê cem me tune em her awî dibine alîkar. Gelek spas keda we sax be. Spas ji bo te jî. Belê Rûdî ji xwe bi vî rengî ye. Girîngiya vê saziyê rastî jî pir balkêş e ku xwe digîne her jinekê, xwe digîne her kesekî murahiq di temenê ciwantiyê de. Ne tenê em her tim jiyanê li pêş çavê xwe reş bikin, her ku rastî bûyerekî werin, her ku kesek bi gotinekê merav aciz bike têkeve ew rewşa xemgînî û tenêtiyê, gerek mirov her tim hêviyê xwe xurt bike, tevî ku nikaribe Ev hêz di xwe de bide avakirin, divê serlêdana vê navendê bike. Ger ku nikare bê vê navendê jî dikare bi riya WhatsAppê him jî dikare bi riya Facebookê bi wan re têkeve nav têkiliyê û him jî ew dikarin serlêdana wan bikin. Jiyan gelekî xweş û bi wate ye. Her çiqas rastî jin rastî zehmetiyan tê lê her tim jî gerek xwe bi tenê hîs neke. Jin her tim dibe rêhevalê jinê û li kêleka wê disekine çi bi riya saziyan be çi jî bi riya em dikarin bêjin hevaltiyê be. Belê hêvîdar gelekî spas ji bo parvekirina rewşa dawî ya navenda nexweşiyên psîkolojîk dilgel me bû gelekî spas.